şahiyeke çaverêkirî bo xemeke giran, ew e cejna miletê Sûriyeyê. Piştî ku hejarî bûye rewşa giştî ya bêhtiriya malbatan, hevdemî bihabûna nirxan ya ku bêhtir ji deh caran ji dema berî krîza Sûriyê bêhtir bûye ku niha kirîna pêdawîstiyên cejnê ji cil û şirînî ji malxwê malbatê û welatiyê normal re bûye barekî giran û dahatê wî eger hebe beşî jiyana malbata wî ya rojane nake. Cejnane Anku bi rê pera yê ku xizm û meriv didin destê zarokên malbatê yek ji kultûrê cejnê ye li Sûriye û bêhtiriya welatên Rojhilata Navîn. Lê gelek kes ew kultûr terk kirin li Sûriyê ji ber nebûn û hejariyê yan jî pir kêm bûye. Seredana goristanan di sibeha cejnê de piştî nivêja cejnê, ew jî piştî ku cûrek ji aramiyê dida hestê malbatan bi seredana wan kesên ku ji nav wan bar kirine, niha ji ber pirbûna hejmara kuştiyên cengê bûye egerê dubare û nûbûna xeman di dilê seredanvanên goristanan de. Her wiha û ji ber projeyê guhertina demografî û koçberkirina neçarî ya welatên hin deveran li Sûriyê ji bo hin deverên dî, gelek xelk ji goristanên bajarok û gundên xwe dûr ketine. Serbarî koçberên li dervey welat û derbiderên dûrî cih û warên xwe, her wiha ji ber pirbûna goristanan ku miriyên hin malbatên Sûriyê ji zindiyên wan bêhtir in û zindî nizanin berê xwe bidin çi goristanê. Piştî civatên cejnê yên berfireh yek ji xweştirîn pêwîstiyên cejnê bû, niha bêhtiriya Sûriyan cejna hev bi çavên tijî rondik di riya alavên pêwendiyê yên elektronî re pîroz dikin yan jî li ser riya mîdya civakî li paş kamîreyên şûşe mîna dualiyên zindankiriyan. Bêhtiriya deverên Sûriyê ji ber rewşa cengê û armanckirina balafir û topxaneyan bê seyrangeh û gulîstan mane û eger hebin ew aramiya pêwîst nîne û ne asan e zarokek bi lîstikekê şa bibe li Sûriyê. Bêhtiriya malbatên Sûriyê belav bûne di navbera kuştî û windayî û koçberkirî û leşkerkirî û zindankirî û civat di yek malê de ku hemû endamên malbatê tê de amade bin di rojên cejnan de nabe û niha cejna Sûriyan tenê vegêrana bîranîna ye. Şêrîn Kîlo Ar.